Belê temaşevanên hêja, em dengê Botan, ked û xebatê xwe li bakurê Botanê, nêvbenga Qulebana Rengîn û Elkê, em gundê Mergeh in. Gundê Mergeh 300 malbat vê de jiyan dikin. Va 300 malbatên hejî jiyana we jî ser paza û raza jiyan dikin. Çend nêrînên gotinên dayik û xwişk û birayên xwe em ê bistînîn û kerem kin em hev re gundê me heye bigerên temaşevanên hêja û delal. Belê temaşevanên hêja, em dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê nêvbenga Elkê û Qulebana Rengîn de em gundê Mergeh in. Çend gotinên dayik û xwişk û birayên xwe em ê bisînîn, bawer im dilê hewa hemî temaşevanên hêja be. Dayika min navê te bi xêr? Navê min Zilfî. Ka tu çawa yî, tu baş î? Baş im, Xwedê ji te razî be ser çavan hîn çawa ne? Wela tu sax î ser serê min. Nanê tanûrê çêkirina wê zehmet e, ne zehmet e, tu ji me re behsê bikî. Xwedê baş e, ne gelê zehmet e, ne gelê qêla ye. A hêsan em hevîrê xwe dikîn, em tanûrên me evîn serketî ne. Belê. Li tanîrên Serhedê bin erdê vane. Yên Botanê li ser erdê ne. Yê me ji bivene. Ev jî yê me jî wa çêtir in a ne? Erê wela ev nexweştir e. Em lewê em çîn ser êndî em ê kevîn. Mû hûnê feçîcê mû gîj dibe. Erê wela. Eve çend zorûyê we ketîne jî Xwedê silametiyê bide. Erê wela. Bes yên me ev jî xweştir in hûrî ne we? Yê me hêsa. Ev tanî te çêkir hûrî? Erê wela me û zalam û me kirî û me hêsa çêkir me donê. Yanî yên kirî heve çêke heve hûn xwe heriya xwe naçê bi qey vê de heriya sor nîne. Heve çê nabit. Heriya sor lazim e ne? Ev ji kî dê hatiye tu dibêjî? Xwe ji Cizîr hatiye Diyarbekir hatîne. Ji Amedê hatiye ji Cizîrê nayên çunku tanîr ji Amedê tên em pêtir. Xwe de erebe tên her em jê dênin. Hûn datînin hûn kuçê li berê û çê dikin ne weye? Hema kêmayî ya vê heye çi ye? Serê neçêkiriye. Serê wê neçêkiriye. Vêca bije malxwê malê bila serê saz jî bikê rehettir bi. Deqene çilê zivistanê, berf û baranê tu çêkî. Erê wela. Em hegî befir tê de em neşên bavêjîn. Erê xwedê. Hûn çêkî hûn ê bavêjî. Lê çi sê metre saç ne weye. Nasîb belkî em çêkîn. Ne weye. Îşela çêkin. Heta tu ca gidî be em ê çêkîn. Eve bêriyên hewe ji xwe em digerên jî. Ev em hadî sa tanîrên hewe jî. Wey dî jiyana te gunda. Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî? Em bizina xweyî dikîn. Em bacan gu xeyarû, tirhû, dibsû, mewîjû. Hemû ew e. Gunda hemî heye gundê merge. Erê wela. Bila Xwedê bereketê bide. Tu hemî îşa dikî maşila. Ey wela em ne dikîn em ne nakîn. Em çîn bêrî û em mewîjo çêdikîn em difsi çêdikîn. Bica ev gul vê de he te got navê vê de çi ye gava dî? Bila Hesen bêj de ne ji bî. Heqeten navê vê de çi bî? Dulga Ecino. Temaşevanê hêja em Dulga Ecinyo ne. Baş e em jîn li hatî. Em jûr de hatib ya dayika Zilfê bigote ev ecinî ne jûr de hatî. Lê baş e em jî li hatî em ji Xwedê ve hatî nego ev ecinî ne ne waya. Bica ecinî şêv hero dibûrin on? Xwedê me nedîtîne pe hev bibînîn em ê dîn bî. Eyvallah. Nexwe mo kirasî welî kû de ye an jî kirasî spî mor xwe bike mo hilî jûr de bê ji xwe tê ji tirsa Temam bibî. Xwedê mîş bêne. Eyvallah. Deka baş e tu her hebî tu bibînî xêrê xweşî de xatirê te. Ser serê min hatin, ser çava gelim xêr hatin. Geli savî spasî te kir. Navê te bi xêr? Navê min Zehra ye. Zehra tu çawa yî tu baş î? Baş im Xwedê şa hîn çawa ne hîn baş im. Ez de ked û xebat û zehmet hemiyê Zehrayê ye. Zulfê wê de nanê xwe dipîçe efendî efendî menzara wê jî xweş e û En îşê zehmet tu dikî. Eyvallah, eyvallah. Bica destê te naşewite holê tu. Na valla naşewite, xweş e, elimî. Tu elimî. Tu çi îşê malê bi tu hemîşka zanî ne? Eyvallah dizanim. De ka baş e Xwedê miradê te bike, Xwedê silametiyê bide te. Çi heva hatin xêrî silamet. Zehmet e ne zehmet e? Valla zehmet. Zehmet heye? Ey valla. Bawer bike ez jî ez nikarî kê jî derêxim. Xwe ez xwe ez ê kê derêxim temaşevanên hêja. Em ê biçine xwişka Zehra. Em ê nangê destê min şewitî. Qeseb navê Xwedê ke tilya ez ê bixi destê xwe de. De taze çêke. De hemû bela me ji xwe vedikî. Xwedê wekîleke zehmet e. Ev nanê he xwişka Zehra çêkiriye. Xwezî bibiya nesîbê hev hemî temaşevanên hêja ev nanê holê germ û nerm ser vê tanûrê gundê Mergeh heve bixwara û ez ê ji ber heve bixwe temaşevanên hêja qet mereq nekin ev nanê he jî destê te gelê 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 sax be tu her hebî. Yad be Xwedê şahrazî se çehva hatin. Tu sax bî xatirê heve hûn bimînî xêr û xweşî. Ey biçên se çehva hîn gelê bi xêr hatin se çehva. Gelê sax bî spas. Bira navê te bixêr? Hesen. Birê Hesen tu çawa yî, tu baş î? Xwedê ji we razî be, gelek xêr hatin. Jiyan çawa demek î? Elhemdulillah şikir. Xwedê vê surecê de em milet hemî tengaviyê de ne û Milet hêdî nikarit mala xwe xudan kit. Zextê rastî gelek zehmet keftiye. Jiyana gund ser çi ye mesela? Jiyana gundî ser heywancilixê ye, ser tarimê ye û milet xwe bi heywanê xwe dane dikit û xwe bi tarimê, zevya û rezî û baxçe û bîstana xwe xwe dane dikit. Tu xwe çi karê dikî birê Hesen? Ev xwe lokantecî me. Ser xêrê be Xwedê kêf xweşî Razî bit gelek memnûn Xwedê şad. Em ewilî hatî gund ev pêşwaziya te dayî me jî tu gelek sax bî yanî em tu her hebî gelek sax bî. Hewa ye ew ya hewa ye gelek memnûn hîn gelek xêr hatin. Tu her dem vî gundê ne were? Ez her dem vî gundî me. Yanî mergehê yanî. Mergehê ez her zeman mergehê me û xebatê xwe min mergehê dest pê kiriye û ez li mergehê dewam Çend dikim. mal hene mergeh de mesela? Bawer bike 250 300 mal tê hene. Maşallah gelek qerebalix e. Qerebalix e berê xwe nede ho mal nav yek û du re ne bes piçekê qerebalix e. Firaya piçkê ne? Ha firaya. Heta yek male holê diçe ne? A yek male jî mehelek ya mergihê ye. Ha baxlê mergihê ye muxtarlixa wê ya mergihê ye. Ne bila tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî, em spasiya te dikî, tu gelek sax bî biraya Hîn gelek xêr hatin. Gelek keyfa min pê xweş e hûn tên vara û Kultura me û ya gundiyatiyê û ya me mergihê û ya me vê hunera me hîn nîşa alemê diden û gelek em pê keyfxweş in. Tu sax bî spasiya te dî gelek sax. Gelek sax bin hîn gelek xêr hatin ser serê me. Te çav sax bin. Doy navê te bixêr. Dayika min navê te çi bî? Navê min Begî ye. Ka tu çawa yî? Tu baş î dayika min? Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji te razî be, Xwedê silametî bide te. Tu vê gora niha tu ji kê re çêdikî holê? Destê te sax be. Çêdikim ev xêra xwe dim Quranî edê têne mizgefte. Hinan dim bîkanî. Bawer bike xêrê gel taze û gel spehî û destê te sax be dayika min. Lê pe giran e, penga we hatî 10 milyonan. Giran bîne qezgê wê. Xwedê dazî. Heta niha te çiqas li kiriya dayika min? Heta nêv heştan vî, heftan vî. Pêncan îş me dikirî. Baş e dîsa hefta heşta çiye deha dîsa giran e. Gelek bibiya 20 mane hemî tişt biye sê qet. Hêdî ne du qet. Ev ceve heyvge min kirî ev daziye. Hingêv dehon vî. Niho giran bîne. Ê walla. Bija ez holê giran be niko xêra xwe çêkî hêdî. Bija ez ê dev ji xêra jî berdê holê be. Ez mecbûr im ez sebrî min pê tê ez çêdikim ê walla. Tu zanî nexwe dayika min veke çêke sebrê te her tê ya giran biye tu bikirê jî. Veke û dîsa eynî wê gorê çêke. Deqene sebrê te pê be. Zehmeta xwe ku serê pê ve bin xurov kim. Ne giran e em dibijî xwe sero te yê bibe tu bidê. Çandî vit ez ê kirim. Te her biçirî û xêra xwe bidî gundî û cîran û heval û bîko û ne weye dayika. Ê Xwedê tu rast dibêjî, Xwedê silametî bide te we, Xwedê we bêbelo. Berê dema hûn vê di gundê he vê gundê vet hingê jiyana hingê çawa bû? Tu ji me re behsa he çi dixwara, hewe çi çêdikira? Me heywanat xweyî dikir, me pez xweyî dikir. Cih tê dikirin, maş tovehtin. Me tûdî nedikir, cilo dikirin. Hemî îşên berê heve dikirin. Tê bîra te zaten. Ê ez bêrî bîm. Bije dema hûn tu hevalên xwe re diçûn bêriyê, heve rê de stran digotin, heve pahêzo digotin, ne dayika min. Bîra te çi hat tu kenî? Ne Xwedê me stran nedigotin. Hema tu sef xwe tê me got te digot hema te sef te em neşînin jî te gotibiya me digoto. Ne Xwedê me stran. Hewa çi digotin mesela hûn çûn? Hema me ji xwe re mo yorî dikirin û em diçûn bêriya xwe. Bes yanî stranbêjî her dem rêya bêriyê de hebî ne waya? Belê belê hebî. Heçî keyfa çêvayê digot, heçî keyfa ne çêvayê nedigot. Te xwe qet nadigot? Na wallah min heyata xwe de çêrek negotî. Ê Xwedê. Ev jî te îro yekê ji me re bijî. Na Xwedê kefîlî min ê te. Tê birevî. Ê devre oxir bi ji te re dayê. Deqe dem xwe tê xweş e bixwazî dayê kom. Dayê. Deqe dem xwe tê xweş e bixwazî dayê kom revî. Qeseb navê Xwedê de her dem rev dest min nakeve. Em nabijî tu stran nabije. Tu gelê sax bî, tu bibînî xêr û xweş. Selamet biçe, Xwedê Teala hewa nace bike, Xwedê hereketa xweşî bide hewa. Tu sax bî, bibînî xêr û xweşî. Xêr biçe, set çi hevan, gelê xêr biçin. Set çi hevan. Bro navê te? Navê me Abdullah. Bro Abdullah tu çawa tu baş î? Saxî gelek memnûn Xwedê ji we razî bît. Kayîn çanîn baş in înşallah. Sax bî spasiya te dike. Tu her hebî. Xwedê ji we razî be te Mihemed tê de înşallah. Gundê Mergeh nêveng û qule Bonu Elkê de ye. Gelo jiyana gundê Mergeh ser çi ye? Xwedê jiyana Mergeh exlebe ser pazê ye, ser heywaneto ye û rez û darî damî û exlebe jiyana wan ser wê derê ye. Bes paz in a? Erê wala ya çoğunluk paz e yanî exlebe ser pazî ye. Zozanên hewe jî hene hûn çîn zozan? Zozanên me hene erê wala zozanên me serî hene em çîn zozanên. Navên wa zozana tu ji me re bijî. Navê wa zozana tanîn hev û tanîn ha sindiya heye li qarşî wa serî em çi va zozana. Bihara ji xwe hûn çî pahîza tên ne? Exlebe bihara em çin genelde çin rêvasa bo xwe çin bîkê bo xwe tiştî bêza yanî pê jiyana xwe rêve bibin exlebe çi wa tişta tînin. Hemî tiştên gewên xwarnê jî hene zaten were. Erê gewên xwarnê hene hemî tişt hene yanî exlebe jiyana gundê zatê exlebe sewa tişta rêve çi. Tu xwe çi karê dikî mesela? Xwedê karî min bi govê tune ez jî hemû hevet em îşçiyetê dikin nevetin em jî li malê betal in erê wela. Tu karê tu bikî nînî? Na wela karê me nînî. Hema baş e gundê hewa jî gelek xweş e mesela hema bije hava bikeve zivistanê Va zeviyên hemû dibînim û ji qey meha bihare ye. Ne were? Wela rast e gundê me xweş e gundê me berfire ye yanî gundê goyan xweş e. Erê Xwedê hema jiyana me hosa dibore tu. Gundên goya exlebê we jî xweş in lê mergeh gelek fire ye yanî gelek xweştir e. Mergeh mer'eyê we berfir he yanî wir rexê sınırê Iraqê ye û. Navên va çi ye tu ji bîjî me re heta Zaxo mesela. Xwedê vê rexê he bo dibêjin Kirmî Sûlê pêdetir dibêjin Nihêlî û ji wî pêdetir Nizorî heye. Ji wî pêde Kêste heye çi bo Zaxo û ev aliyê dîş Milî Heftanîn he heye. Wi dera heta çit Keşanî li Keşanê derbas bi Bankê û wa gunda rî Zaxo de çit. Welê çi Zaxo ku Bahdîn o. Erê wela heta êdî. Vî milî he. Tanîna goya ye ya sindiya ye çi dêra hînê wey kevoka ser hêlînê werî ne wey? Wele rast e ew wesa wê li çi diheme heme pêş pişmiqabliyêkin rast. Milê me jî zûzan e û pêşiya me jî zûzan in. Vê demû ji qey hovîne hingî xweş e gundê Mergeyê. Pedî temaşevanên hêja gewên va zeviya de ve heşîn bî Pelçim dorê va nemaye lê bes xwezaya vê demû dibîni heqeten jî gundî gelek xweş e. Erê wela rast e ye gundî me xweş e erê wela germ e xweş e rehet e. Tu her hebî hûn bimînî xêr û xweşî de birayê Evdila xatirê te. Xêr te ser çavan hîn her dem gelek xêr hatin ser serê me. Gelek sax bî spas. Spas ya. Bira navê te bi xêr? Hemed Selîm. Hemed Selîm tu çawa yî tu baş î şila? Bin bî bela bin teşekkura hewa dikim. Tu ji kî miletê tu ji kî malbatê? Xwe di ji malbata Goyan im dûvreya eşîreta Belê. Miletekî kurdî serbixwe comêr me divêt. Yo siyê Esmergihî ev xaniyê min e. Ev biraza min e dê hatî nîşan yo ji gundê Kirobîn em dê dê xwazin. Îro xwestine lê ne hatine bixwazin. Evro hema xwastin tinê ye. Weke Xwedê bike nasîb dê rojek dîtir jî bên înşallah Xwedê bike nasîb dê nîşaniyê we bikin. Ser xêrê be. Û heger Xwedê talo pêk anî înşallah heta me dayê rê. Ez teşekura we hemiyan dikim. Em miletekî serbixwe goyî û eşîreta goyan în. Em berê çûn zozonan, zozonên me xweş bûn, baş bûn. Vê zemaneyê pişka ku kêm kirîn, kêm çinê û Paz nemawê. Pazê kêm mayî, paz wekî berê nemaya. Berê her kesî bo xwe paz xweyî dikir. Ev tiştên hosan bûn hemî gelê şima dizanî gotina miletê me yê Kurd yê zemanê berê ev hesabane hemî ferqe nebûn ne wekî niho bûn. Vê govê kêm bîn îşte milet hemî degîş kirîn kêm kirîn an ji ber hindê ez teşekura we dikim hûn ji wê heta pira hatîn hûn ji kî derên hûn ez hewa jî nas bikim. Em ji Cizîra Botan, axa me Mozîn, warê aşiq û evîndar em hatine mergeha rengîn. Ser çehban hate ew jî eynî miletê me ye ferq nakit em hemî kurd birayê kudîtirîn. Me serbixwe û biratî divêt. Me tişteka xweşî û qencî divêt. Xwedê Teala serketinê bike nesîbî me hemiyan jî û em huzûrê digerîn. Tu her hebî, tu bimînî xêr û xweşî de û em spasiya te dikî, tu gelê sax bî. Mama tu çawa nî tu baş î şila? Baş elhamdülillah. Weş te razî. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Mihsin, Mihsin Baqir. Birayê Mihsin Tu gundê Merge de çi karê dikî, tu çê şê dikî? Xwedê em razo çê dikîn, em pazî xweyî dikîn. Belê. Em çêlo xweyî dikîn. Tu heme îşa dikî maşallah? Erê wala. Çêkirina razo zehmet e, ne zehmet e? Na wala baş e, normal e. Î jê bizanit baş e. Tu dema razo çêkî tu faturê me jî baş fêm dikî wane? Faturê me razo jî çê dikim. Em yê. Çi wextê me faturê me dikî darê xwe? Bihoyê. Kîj mehê yanî? Bihoyê Martê. Adarê. Tu kurdî bijî em keyfxweştirî. Eyvallah em Martê Martê. Adarê Adarê. Adarê. Ama her tu Tirkî va diçî bes adar kurdî xweştir e ne weye? Adarê çi. Faturê min çi mesele tu gorî toze çêkî were? Yê sêvo, yê mêwo, yê korçîno, yê gîzo. Mesela hin dor, mesela hinik korçîn hene, hin reng û ewê diyên rengên cida jî pîva tên. Hemî çeşît çi faturîm korçînê digire mesela? Heme korçîn korçînê digire. Korçîn korçîn. Pekî hêjiyê mûl korçînê bidin nagire? Na nagire. Na Çi hevdu digire mesela? Mesela sêv sêvê digiret, korçîn korçînê, mêw mêwê digiret. Yani mu cidalî bide nagirin. Cido naboşe, melo bê naboşe. Em neşiyo melî bikî. Em çawa çê bi bila welî bi. Melo nizane. Melo bê te çeşîtê ho degîş bikî naboşe. Nizane. Tu her dorgê heft çeşît jî pibo bê çêtir e. Ew meloyê bijî nizane bijîne pîşberê me ez ê cewabê bidim. Melo wa gotiye me bicem. Nizane ew. Wey tu her hebî û tu bimînî xêrê xweşî de û xatirê te. Gelek memnûn teşekkür te dikim. Gelek sax bî spas. Gelek sax bî serê. Temaşevanên hêja em gundê Mergeh digerên. Kûlanên wê tişta me dît ev e çilê konînê ye. Vî çilê konînê pelçim dorê vo nemaye bes tirî dixweyê. Dilê me jî çû tirî hem hêcet û hem ticaret em ê fekî vî tiriyê he çiqa tamoyê çawa ne. Pîşên û heft sala ez dît çi Çilê Konînê ez çûbî gundê Hîlal, me dora wê de dît, dora tirî yên temaşekî tê bîra we. Pelçim dorê va tunebî, bes tiriyê Hîlal hî jî dima. Em ên ho fekên vê temaşevanê hêja heqê xwe jî me helal ke ez seba de nekeve jî. Me tiriyê xwe çinî. Me çinî bêje silametî. Bila ne timaya zîde bi. Me wişîkî çinî bes e. Em ê bixwîn temaşevanên hêja. Em ê pece tama vê ka xweş e an ne xweş e. Xwezî biya nasîbê hewe hemî temaşevanên hêja. Qemercî reben destê wî qerimî. Bêje bawer bike hewqo şirîn e. Yanî di mîda mûda mo zanî çi kû rîviyê mo re diçi kû rîviyê re derkeve. Hingî xweş e. Ya Rabbî bibe nasîbê hewe hemî çike hûn bijî bixwî. Ez ê vê bide qemerciyê xwe. Birayê min zehmet hemiyê te ye naviyê min e. Hişta revî tu yê tayfî. Em jê biçinî tişta heyî jî em ê biçinî bixwî hêceta qemerê xwe jî em nizanî yê çi ye. Dayê jî girtiye xwe kî va çi ye em nizanî. Kerem ke birayê min tu jî bixwe. Ez ê biçim ser dorê hinû dijî holî hemî çiko biçin her destê wan nagihîge. Holî fetkin dorê nikarin biçin biçinin. Got rîvî got Ez nika biçine tirî tirş e, halbuke şirîn e, weyî qetil nefsê heqo xweş e. Em ên hoyê jî biçi biçinin û em ê bixwîn temaşevanên hêja û delal. Hûn çawa nê? Hûn baş îşila? Kêmûsî neketin, em baş in, xwedî kêmûsî neketin. Hûn ve çend sal e vî gundê Mergeh de hûn jiyan dikî mama? Mama tu xwe bidî nas kir. Ewe doro not solan em ê dîtin. Not sal e tu. Navê te bi xêr tu xwe. Navê me Hecî Hesen. Hecî Hesen jiyana Mergehê ser çi ge? Jiyana Mergehê ser heywanat bi. Belê paz bi cot bi ço zozonan. Hera cot jî dikira belê. Belê belê cot heywana ma dikirin. Da Hespa, go, welê. Go bi zemanî gom bin. Bira te tê anê. Erê me xwe xwe cotyar bin cê dij bira te tê. Yê te go bî an hêstir bî an. Xwedê min go hebî ma. Te pê gogê cotyar an pê du go. Pê duwan dikin ma ma pê duwan belê. Pê yekê mû nika cot. Ne pê yekî tune ki hest bi derê hest ki neşew xwe nerawt kirin. Yanî çi dewar be mû dikare pê yekê tune bike mesela. Hest bî hêstir. Belê. Gala me didû. Hele got ola du dibin çor bin. Bico te çi diçanda, te çi çawa çê Zamanî goris bû, zamanî tehle bû, zamanî birincan bû mamo. Av jî bêde zehf heye birinc biçin. Robar elhamdulillah cö zehfen av zehfe. Îsal kêmayî ketiye yan neketiye dê? Dê îsala kêmasî piçikî hevî. Vez baş e dîsa robarê me elhamdulillah baş bû. Ne wey salên dî. Ne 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 wey salên belê. Wey dî dar team mesela çi dar team vêde çê dibin? Rezên heyn rezên me behdîniyên heyn. Têrê law çê dibi têrê vê derê merşî me di bölgê de. Em niho binê dar yê gerayê me tirî jî çinî me xwar. Maşallah pelçim darê vanî ne tirî zehf e. Na na tirî niv razî de nihoke mirov çi niv razî an niv razî min de tê tê tirî xwe. Elhamdulillah. Dema bername xilas bibe em ê xwe berdin nêv razî ne? Belê gerî çon. Em daweta vir de gerek raz dest me bikevin. Belê belê. Got feyde gavana soya kere. Belê hema ew e bima. Belê. Tu xwe çi karê dikî mesela? Xuda ma min kar çi kî ma ma heywanat xwe dan dikirî ma cot dikirî ma tu min çi kar kî ne çi ma. Tu niho çi îşê dikî tu tu betal. Ya min dê betal be elhamdulillah bişke min zalam min dî bin çi fêrî dolmîş ma ne terekter ma ne. Hema ya te mizgeft e û mal e. Ê hema bi kêrî xwe bertîn dikê dîn. Me pirsa dayê got çine mizgeft e. Belê belê rast e. Bila Xwedê rojê min ya qebîl kir nimîjên heve nimîjê he qebîl kir hûn her hebî spasî hetiye hûn min xêr û xweşî da. Te çekira te tiyê Xwedê te sax parast ke Xwedê îşa rast bêne mama xulam. Gel sax bê spas. Me fekî tê pencera me temaşe dikî. Me gamê fekî dê pirsaş te jî bikî ka tu çawa nî tu baş î şila. Baş e gep te xwedê şa razî çanê baş e heval. Saxbî, spasê te dike hevalê hêja. Navê te bi xêr? Navê min Zeynep. Zeynep tu her hebî, her dem xêr û xweşiyê de bî. Jiyana te vê gundê de çawa dimeşê? Xwedê jiyan ne xweş e. E Xwedê, modê çi hev in, em hoşe, geçîm nînin, biçikî hîr in. E Xwedê. Ema cihê hewe gelek xweş e, hûn baxçe hewe hene, bîstanên hewe ne weye? Gundê me gelek xweş e, ne egî geçîm nebe, mo bo çi ye? E Xwedê. Çend zarokê te? Zarokê te ne? E, min du zarok hene. Xwedê hezar salê bike, Xwedê emrê taze û bî bela, bî siqintî bide ya Rabbî. Gelek memnûn Xwedê ji te razî be heval. Hîn gelek xêr hatin. Navê te çi bî? Navê we çi ge? Navê keça min Noda ye. Noda. Ya dî çi ge? Ya dî Sileyman e kurê min. Keçiyê ku devla Xwedê silametiyê bide. Xwedê Noda Sileyman ji te re hezar salê bike. Tu bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Gundê me ser çava Xwedê şewa razî bitin heval. Ser çava xêrî silamet. Navê te? Navê min Caziya ye. Xwişka Caziya tu çawa yî, tu baş î? Wala canê te sax be, tu sax bî, ser serê min, ser çavên min, tu baş î înşallah. Tu gelek Spasiya te dike. ser çavatî. Tu her hebî. Îro ne me hoş hewe hebî, ne hewe hoş me hebî. Em jî va kolanên mergeh digere me got çend nêrînên we dayikên, xwişkên, birayên xwe em ê bisînîn. Got vê de hatine keçikê bixwaze. Vêca xwestina keçika yanî tu bixwazî ser xêrê bi edetên we çawa in mesela? Edetên me çawa in? Belê. Xwedê edetên me em ji hema diçin em bên vê keçê bidin me em dixwazin behsê xebere helak bin em gusîkê dikin tilî em nîşane dikin. Edetên me wesa ne. Dilê me xweş bit, keyfa me xweş bit, em nayên kê dibin, em dawetê dikin. Dilê me ne xweş bit, Xwedê hema em kerikî ve diçin û em tên. Ê Xwedê. Dawetê her çend roj û çend şeva Xwedê daweta me hema şêv ku rojek in. Heta hingê me du şêv û du roj bûn. Wî can hêkê hema şêv ku rojek in. Hûn niho rehettirî bo werin. Ey Xwedê em niho rehet in. Dilê xelkê nexweş e. Nexweşî heye. Mirin heye. Dawetê te çend roj û çend şeva lê dan? Du rojan û du şevan. Bîra te bîkanî hat. Ê Allah te tel zazana bûm, el feraşînê bûm. Feraşînê tu. Şû goya kirî, ez heme nav goya da. Tu gewdayî? Ê Allah gewdanim. Wey tu gewda, eşya giran, mala Evdirehmanê Behrî ji xwe vedine, ne weye? Belê, ez nas dikim. Ê em hinge dawara em înandin, hinge erebe nebûn, telefon nebûn. Em dawara înandin, piya înandin, em zozana ra înandin. Tu ji Kanîmasiyê hatî Elkê û hatî vêrê ne weye? Belê belê ez hatim Kanîmasiyê û Kanîtêcirê û hatim Tanga Xana û hatim Bêşebabê û hatim ez bêjim kî heme deran. Maşallah. Ez navê gundan nizanim kes de hemî bo te bêjim. Tanga Xane û. Tanga Xana ye. Germavê û. Germavê ye. Gelê Jîr e û heta tu hatî. Ez xweda me niza gele ne gerha me. Em piya hat. Na lan ser hatin hatin hone. Ez tirsan di hêdî ga. Wala te kezebê min qetan. Em ser hatin ser ra hone ra em hatin. Em hatin zozan em înandin piya. Em dawara sehkên hêstiran hinge hest nebûn hêstir bûn. Tu wê di miletên gewde tu kîş malbatê bî? Em wala bahre min, ez biraza Hecî Qerdeş im, ez xwişka Cemîl û Evdilezîz im. Serçavê min xweş. Maldama avadiya me em eşîrîkî baş in. Zaten hu Evdirehmanê Behrî berpirsyar e hewaya hevalê me ye însankî gelê değerlî ye jî. Axayê min e û mala Ezim Şêrê ye ew jî axayê me miletê me bû pêşkêşê me hemiya bû. Te bêriya Gola Çalyanê kiriye an te nekiriye? Wala min nekiriye. Ya Çalyanê. Gola Çalyanê. Ne xweş e ma. Wala neçûme min nekiriye. Lê Te tu ca nedîtiye? Ne wala min nedîtiye. Te nedîtiye lema te bêriyê nekiriye. Ey Xwedê. Te bêriya çû de kiriye Feraşînê? Ya Feraşînê wala dayika xwe re piçûk bûm ez çûm bêrî. Em çûn wa mêrga da wa çînema da sewa kehniya em çûn çilkanîka 40 kehnîna em çûn sewa çilkanîka. Feraşînê dema tînin ziman dibijin 44 kanî ne. Eyn weye eyn weye eyvallah. Dora we hemî kêva ye hemî çînem e gelek xweş e binî wê tehte çiyakî reş e mezin e tu neçûyî ser. Ez her sal 5 nexla li çi wê dê. Tu xwedê gelek xweş e eyvallah. Bên elê xwe li hev bide em ê hev re biçin. Ne weye bên elê xwe li hev bide em ê hev re biçin. Ê înşallah înşallah înşallah. Axa bab û kalan e. An em ê li we mezin bîn em ji bîr nakin hindê em sax in. Her kula wê dilê me da her bîra wê li bîra me. Ku bêjim te niza ku. Xwedê te got ez naştexil me hêvîkê tu baxî bê cem niko te bisekinînî. Sevcezî sekin bes e. Bes e doykom ez henek gotî we deqine tu bikenê ew dî. Ser çavatî. Hinca em hin henek dikîn doykê xuşk û birayê me deqine dema me temaşe bikî bikenin ne qehr û kulê bisînin yani. Belê belê eyvallah. Doyka min ê tu binî xêr û xweşî de. Xwedê ji te rê tu xêr û xweşî biçî Xwedê te emrê te dirêj kir Xwedê te ji dayî û bav re mezin bikî înşallah Xwedê te bihêl tu gelek xêr biçî ser serê min ser çavê min. Gelek sağ ol. Xêr û silamet. Navê te bi xêr? Asya. Xwişkas ku tu çawa yî, tu baş î şila? Baş e, Xwedê ji te radê ve gelek memlûn. Hîn çawa ne, hîn xêr wetin xwe wekî bi xwe ve. Spasiya hewe ki sadece ser xêrê bi. Gotin nîşan e, gotin hatine keçikê bixwaze wan nîşan e. Belê, wela me hatin xwestine. Belê. Adetên hewayê xwestinê çawa ne? Xwedê adetê me xwestine, em ê nêge ên, em ê nîşanê xwe dênin, ku çi herekê ku çi pê çêbê de nîşanê xwe dênin, nê mala xwe xwe nî. Belê, em ê cê biçin mala xwe. Hûn ji kirê hatine wanê? Em ê ji kirir, gundî kirir hatin, belê. De bi ser xêrê be. Bica hûn malbatê hevî an hûn cida ne yani hema sadece aynı eşîrên bes. Belê hema. Akrabaya hevin. Na wala na akraba bî. Belê. De bi ser xêrê be. Xwedê silamet. Gurgê keçik yekê di dîtînî. Em ê ji hatin wan. Karê kar ha wan bikîn. Adetên heve çawa ne? Mesela dawetên heve, nîşanên heve çawa ne? Çend roja dewam in? Xwedê dawetên me du roj in. Roj ge xin hev, roja dî paştir giş nîrê pê ve, nîşan ew, çêyîna serê yew. Daweta xwe dikin û xelas. Dewla dengê tilîliyê hat ve bîk jî bareke hat qadê. Sed çavî me û te şû. Sax bî spasî hat ke hûn bibînî xêr û xweşî de. Sed serê me, sed çavî me. Sax bî spas. Sed serê me. Xêr hatin sed çava. Bel temaşevan hêjam dengê Botan ked û xebatê xwe li gundê Merge girêdayê Quleban bakurê Botanê em hatine dawiya bernama xwe. Sevê xwe birîndar ji nav dilên heweyên evîndar bi xemla çê cud û gabar ji nêv nêrgiz û sosin û meybînên fereşînê hûn hemî bimînin xêr û xweşî de silam û rêş hera xatirê hewe.